یەکێتیە پارێزەران تەکەزیە لەسەر وەیەکێ دکا کۆ ڕێزگرتن ji سازیان دۆزگەری divێت بێتە girtin û her kiryarekî ziyankar li milkên giştî û rawestandina karê dozger şermezar dike. Her wisa yekîtiya parêzeran dibîne ku ew daxuyaniyên fermî yên dawî li ser navaroka kêşeyê nerawestiya ye. Lêbelê tenê tekezî li ser bûyera di koşkê de çêbûbû kiriye. Bêyî ku birawiste ser ew sedemên yekser ên ku hiştina lawên herêmê û ji nav wan mafnas li ser wan pêdeçûnan nerazîbûna xwe bidine nîşandan. Zimanê Kurdî pareka bingehîne ji jiyana çandî û civakî lê parêzgeha Hesekê û ew parastiye di xêznameya serokatiyê de nimra 13 sala 2026 û her wiha li gor ragihandina destûrî madeya heftan bendê sê ku dibêje dewlet rengrengiya civakî ya Sûrî bi hemû pêkhateyan û mafên çandeyî û zimanî ji hemû Sûriyan re dipayê de em tekezî dikin ku dadwerî ne tenê girêdayê parastina avahiyên saziyana lêbelê ew jî dabînkirina nûneriyeka dadwer ji welatiyên herêmê di xebata dozgerî de nemaza piştî wan salên dûdirêj ku gelek bi kêrhatên zagonî hatina paşguhkirin di bin sîwana rejîma berê de. Çareserkirina vê dozê pêwîstî danûstandineke rastiyane ye dûrê şêwazê xinzî û rakêşanê be ku dê bibe alîkar bo asêkirina baweriyê di siyaziyan de.